Silav temaşan û bînerên me îro li bajarê Dêrikê panelekî diyalogê ji aliyê Ofîsa Têkiliyên Meclisa Sûra Demokratîk MSD'ê ve ji bo gotûbêjkirina peymana 29 ê Çile ya di navbera hêzên Sûra Demokrat, QSD û hikûmeta veguhêz a Şamê de ji bo şîrovekirina bendên evê peymanê îro Ofîsa Têkiliyên Meclisa Sûra Demokratîk MSD'ê li bajarê Dêrikê panelekî diyalogê li dar dixe. Niha di van kîlan de panel bi rê ve diçe. Di panelê de gelek kesayetên ji aliyê PYD va ji aliyê Kongra Slama Demokratîk va ji aliyê Saziya Malbatê Şehîda va Kongra Star va herwekî şêxên eşîra û li ser navê gelên Suryan û Aşûr û Kuldan gelek kesayet îro di vê panelê de beşdar dibin ta ku em agahên berfirehtir li ser vê panelê nas bikin. Ha bi me re birêz Baqî Hemze endamê Ofîsa Têkiliyên Meclisa Sûriya Demokratîk MSD li bajarê Qamişlo bi me re amade. Birêz Baqî dema we baş be em we spas dikin we ev derfet da me. Hûn îro li bajarê Dêrikê panelekî diyalogê li dar dixin ji bo şîrovekirina bendên Peymana 29 Çileyê. Yanî di vê panelê de çi tê nîqaşkirin? Berî niha ji xwe berê hûn zanin me gelek lîqaat teqrîbê bi hemû partiyên siyasî re partî bi îtîhadê museqefîna re bi munezematê munezematê nîsaî re bi mujtemea medenî me gelek lîqaat kirin. Nuqta ewilî mesela qediya kurdî. Qediya kurdî weke teswîqa ji qediya kurdî re hate kirin bi tiştekî gelekî xelet hate kirin. Ke inu kurd vêce Li xwe vegirin tenê wê ji bo xatirê mafê Kurdan xwe. Di vê peymana 29 Çileyê de gelek xalên sereke hate anîn li ser ziman te behsê kir rastî jî bes yek ji herdî bendên herî sereke di vê peymanê de ew e ku mijara esîran e, mijara dîlgirtiyan e ku niha îro jî li bajarê Hesekê 400 esîrê dî jî serbest têne berdan. Yanî mijara esîra heye û mijara koçberên Efrîn û Serêkan û Girê Spî heye. Wîn wek em bêjin Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê ev herdu bendên sereke û çawa şîrove dikin? Em bi rastî jî ji xwe mijara sereke mijara em nabêjin ez em dibêjin mihtezî mihtecizîn yanî hatine girtin ji ber ku van kesa şer nekiribû. Di min îtîfaq ku çêbû ev kes dest danîne ser we. Yanî em berî hemû tiştê em hewl didin û tev hewl didin ku ev mesele rokê berî rokê çareser bibe û wa gav gav têne avêtin. حل بعض القضايا التي تم التوقيع عليها بالاتفاقية لكن بقي قضيتين.